Dilê me de. Qedey deh deqegê, çoyekîgê, me dî vê ew jan û bîsî ço damara û me dî ço melhem anî. Melhem û wey wê kesên yekê sivîlê de û melhemî ne xolo. Çawanî destê me li goyê şewlê şik. Elini sık, parmaklarını sık, çi sık û em hûtkî tilgê me tolê doyê deyno hejîno reş bîno çinê vêke. Çawanî destê me do qedeyê çoyekîgê me dî tilgê me ço tu me got va sabobo ismi me de xwen ev çi ecêb e. Wellahî bi wê xewno xolo. Got bo ev ne nû hejîno reş wellahî anî derhal. Ew hêşînê ço da moro. Welhasilê wê 17, 18 roja xolo em oy sewa debkûga xolo wellahî sipaha da me. Me dê rojekê got çıkın dışarı sırtınızı tutun. Me çi got? Me got eşê Xwedê wî tişt me girê neda xolo koy me qaziya kiyogî berdi berdi. Wellahî billahî. Derê belê min gelek tirsî. Me gî niho Piştî esmanê mû digerî lê belê mû ne tu bije em misilman in. Welhasilê wê ji vê de hûn çûy wey pasgê çêmê me piştî wê gire girte hûnî dehî got de çûy bin erdîgê. Wey me gotî çapa çapa cana serê me qûna hevalê mû dikeve dî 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 dî. Em çûy bin erdîgê me dî vêca gulûpwarî geş anî ser serê me em çîploq tazîkî hovêno bêsîr be me nehêno. Me dî vêca wanî hacetê danî ser zigê me ser pansiyê me tu nebije tixtor em anî meînekî warî ku îskencê de ti birîn ti teh pansiya hinavê ya ti derê wan neşikestîne ê ku em meîne kirî Wela me dî giltîno cilgê me li wê sirolona got em çûme hekî porçewo got cilgê xwe yê kûre ji dest meelim bifelim. Me sivsik got cilgokê xwe vegirt û me dî em cemse û em kî dî yek em bî wê hefse û binyo to wê em bî hefsê ya Rabbî tu kafira jî nehêxî hefsê zêndana de ya Xweda tu qedrê wî kê tev dinya ser xatirî wijdanî tu xweşîgê ehlîgê sehlîgê bêxê vê dinyayê bes însanê me bên kuştin û girtin û talankirin û wêrankirin ya Xweda tu tifaqê bidî ya Rabbî tu qedrê wî kê tev dinya ser xatirî wijdanî. Hemû tiştekî bixwîne û tî de birize. Gem bide hestî we selîm hûn mû xweş e. Yanî bêbextî nexweş e. Bêbextî mala xelkê xirab dike. Ya ez holî hefsê de holî volta tovî ji vî milî çi vî milî ji vî milî çi milî vî milî min dî dengê keyê gihat. Min got heqê xwe dev dengê keyê min e. Em ê got malmîrato keyê te yê li gund û tu li hefsa Şirnex de. Bo min got ev erd bigî esmanê bide ev dengê keyê min e. Bo xîzanê xwe lo kerdayî zenga mêran e. Tineyî zehmet e. Ev erkê xulam a kurgê me kergê wî yê pîşî û bor hejî mejgirî me dî nazomgî re derbas yanî ew bîne ji xwe re bifiroş. Min got keyê min a neyê min e. Hemî got wellahî maşallah tu xwe zanî. Vî got keyê tu girişmo te kurê çar keyê min. Edîle naşîrî jin û zarokê min wek tu bîxe keyê. Xwedê wekîl e. Sê heyvê me timam bê xwe re em wê wê dê de. Me dî sibehîkê demê nimîjê hî merî bang nedoyî. Ege xel berdo werî zû got berdo. Me got heqê lay lay vê halê got. Çabuk çabuk koşanin eşyalerî toplayın. Me got Xwedê beraheta ma hatî. Şehboze em çûn medrese wî çentawikê xwe, betaniya xwe, telgê xwe, cilû milgê xwe. Em hatî ber derê qowîjê me Beşîrê Qercanê Hefsê Beşîrê mezin wê kî. Me got mamê Beşîr xêr e? Got xwelî ser û evdo. Wila xwelî hewe de bî. Me wextê xwelî çi çêbiye? Deprem çêbiye, zelzele çêbiye. Got xwelî heşê do evdo xwelî serê depremê û zelzelê. Wila hûn surgîn kî neaxirê bro. Çawa ku hûn surgîn kî neaxirê êg nexlê damarê me şikest, êg nexlê ve giran tu danî ser û tu bijî devgî ser ra ke û Ki zor bî û têk bide û mo binî ve vêca em kelîn û em girî hec got wê saniyê wê deqîqê nû got em girtî vêca li derê hefsê de pîş û qerdiyana û eskera ve vêca min şikeze bê so ve lûro ji bi got sala 1996 ê bila Xwedê xirab bike malo baş qumandarê vê Şirnexê. De çawa vê sibê berê xort û lawa dane hefsa warê hidîdê vê kavaşê û diblo ez nemînim loy lo lo. Gelî birayê oy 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 wezê diyarê Şirnexoy rengîn dikeve êş kulah dilê min û te re li ber baqimê hewara min û Xwedê pêxembero şervaîn û bêbext û nebaşê tê de vê sibê bigire ta vê mirinê de kelekela vê havînê cendekê delalê dilê min maye çûlê tinê de piştî delalê dilê xwe wezê xwe heram kê mal û milkê ve vê dinê diblo Wez nemînim loy loy lo. Biroyê ezîz, wellahî dilê kofrê pişt hefçiyan meşo. Wey bo gotî ikişer ikişer, destê me holî kelemçe kir û xola em kî ringê de û berê me du hefso axir. Em bî şêvgê hêloyî Diyarbekir û şêvgê em bî pat no sê û şêva paştê berê fecir em doxilî axirê bî. Vica em çûyê axirê xolo. Ne em ştexaliyê wan zanî, ne em axaftina wan zanî. Mî hatin pêşiya me, gava lan qutan e, min got qutan e ciya we esil. Çi dibî qutan e ew? Gava ne qutan, qutan şeva esil xweşa vêzî çi qutan e ew e. Got me qutana xwe kiye, ölürse qebrime gelme istemem, yê gotiye ev bor e, bicef çi ser bor e. Got ey ha biquti. Got me got hey me ne quti xweşa vêzî em çi ciya biquti. Got me bawer nekir. Bicef çawa me şîva xwe xwe çawa xwe me xwe me got em ê sew tuxûgî xwe nivî. Me dî navê hevalê me xwe me got heval çi? Got bi biquti. Got hevalê hevalê Allahu Ekber ya Rabbi. Ez ji qutanê xilas nabî. Welhasilî vê çawa bicef ez qurbana axa Amedê bibim. Yê Sirûmiyê me Diyarbekirlî. Got heval, em madem jî hevalê me deyê re deyê xwe gotî bibe bixwete, em hemî vêk re dîbe qêra, em ê solgana wê bijî Qawsûn îskence, Qawsûn faşîstlik, Qawsûn Tirkiye. Xwe re çarşemê timayê amê. Em zû pêş bêr vê qawî de. Bê azle, bê dîlle, bê sesle me do be qêrolî me zimînê xist deyî pencere. Ê rayî me îsyan kir. Bravo çawa me weke me dî 10 deqe neçû baş komutan baş sewcî baş qerdîyon û ordû eskerê resin goto. Me dî dûrê Hesê kê çend ber me got heqê lay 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 me kê or bir bît divê xwe li kêşê xwe lê me de biçî. Ha yê sirûbiya me jî heval netirsî tiştik nabe heval netirsî tiştik çi tiştik nabe ço. Xwedê hinavê me qeto xwedê qola hino mîst xwe ve xwedê wekîl e. Welhasilî wê me dî haj qurûdiro wê şew cûtka korçîna jî dirîşte ye etî bî cezayê me jî dûr ve hat sê qurûdirê got daha ne istiyorsunuz? Burada da durmuyorsunuz. Sıcak yemeğiniz yok, yatağınız yok, suyunuz yok, neyiniz eksik, bu ne görüntü? Yusuf İmam hiçbir şey istemiyoruz. Arkadaşımızı istiyoruz, arkadaşımızı getirin, biz de rahat oluruz. Diyor tamam, tamam sakin olun. Şimdi arkadaşınızı getireceğiz. Xwe me hegil hewa xweş el me 26 e. Xolo, Xwedê hûn hegê hevalê me bîne Xwedê em ji deynokî. Xwedê em ji deha re bî diskotek bikî. Xwedê hûn hevalê me bîne em ji deynokî. Wellahî me dît 10 deqe neçû xolo bila bêvir bila saetê çûyî bi. Xwedê me dî hevalê me anî bedeyî. Me got heval çi ştekê? Got Xwedê wey we got hewanekî ya biquto divê co berxwedan jiyan e. Gerçekten berxwedan xweş doz e. Berxwedan xolo jiyana însanî ye. Mû berxwedana xwe nekî. Yê bijî Kürt diye bir şey yok. Kürt diye bir şey yok. Kürt dem çi tişt ne Xwedê Teala kî ne Kurd mû me xwe kî ye Kurd te xwe nî me kî. Ne mij dawa ciya xwe ketê me got yay dayê me negot yaf anam zor le güzel anam anam garip anam bu derdimi kime yanam yani em nikayî û nika eslê xwe înkar bikin. Em Kurd în, em ciwan în, em 40 milyon însan în, em egîd û mezlûm û hayrî û rêzan în, em Gulistan û Zozan û Zîlan û Bêrîvan în, em tija ji doza xwe ne pîşman în. Ev e çaya 15 sala, şer ketiye çiya û deşt û nala, gel li xwîna me herikî weke avê nala. Em ji bîr nekî xwîşk û biravan hevala, Şirnex, Cizî, Sil û Piya, gelê me rabî ser ling û piya. Em hevalkî dayikê va şehîd û va sêwiya, hemî hev re bêjin bila berde deye va heft çiya, da em jî bijî wek însan û efendiya. Ama da bir şerefimiz de. Evet.